Em Sûrî anîn, em 8 roja Sûrî bûn, em anîn birin em eskerê Gayara. Bîm tehde li mêrat kirin û bîm tehde jinat kirin û keç jinê me digirtin birê. Radbûne zarokan, radbûne jinan, radbûne mêra. Ez Leylo me, Leylo Melo û xwedîm xelkê Hirdan in. Em 12 nefs terempêla me de bûn em girtin. Û bi cemê ji we re dibêjim em birine Sûrî û em anîne Koço. Em 11 filitîne ji destê Daîş. Û niha sê mana her du kurê min mane û kurê kurê min maye û ew li destê wan de ne xwedê min tiştekî jê nizane heta niha jî. Xwedê zarokê wê rê wê çi kiribûn ew xwedê xêr sibê te verê di hepsê de. Eva ma niha ji vê re ha hatî gava divê sibê sê saeta giriye bi şêvê rabin radgerihinin kina hawar hawar û baz didin. Xwedê bi zora min lê bi cila dikin. Hemokî dî hemi dîn bûne. Emrîkî gota Êzdî koçkên me şêra xurtir in. Goyî got têne alên me. Qumeke cixarê da got abî got ku cixare zehf in. Ku firî çû hewa. Avê min tîne sê salan bad de ez min haz tirsim tiştekî me bike. Ez dike wan qutkirin bibime Sûriyan me gelek tehma wî dît. Oo gelî zarokan çawa ne? Cengiz Sacan ez yê xelet bûm ez êdî li cem te me. Kerî kerek çatir bû, kerî kerek çatir bû, ez ê ser piyekî te bîrim, ez ê ser piyekî. Sehet xweş Keko. Gelî zarokan. Lê tim her şino ke em dest pê bike ne. Û var rêka rêkê hunerî tu dişêy zarokî ji wê rewşa wî ya nexweş û ew rewşa ew tê ra borî û nexweşiya û ew em bêjîn ew sadmê zarok ketiye netîcê şerî wan a tu dişêy var rêka ji wan a ji wê wê ew ê derbixî ji wê rewşê û bêxiye rewşeka baştir keniyê û girnijînê pêxiye ser lêvêkê.